Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermend Fehed Murad berhemek nû derxistiye bi navê Bêjna Te Nayê ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê berhemê wê bi me re bi biriya telîfonê ji Elmanyayê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Êdî pêjna te nayê li hêviya te me lê lê Te jiyanam tarî kir bê wijdanê lê lê Hêviya te dikim dê were were dê were bê bê lê Hêviya te dikim dê were were dê were bê bê lê. Niha jî hunermend Fehed Murad yê ji Rojavayê Kurdistanê taybet ji bajarê Girkê Legê bi me re yê bi rêya telîfonê Roj baş mamoste Fehed. Roj baş. Pîroz bi berhema te yê nû bejna te nayê. Sabe gelekî spas. Rêz û silav ji bo te me re. Belê gelek spas ji bo te. Em nas bikin mamoste Fehed ji kengî hûn amadekariya derxistina vê klîpê dikin? Xwedê vê klîpê ez karim bêjim heta ev salek û nîve heya ez teqrîben hemû lo ez kar û bara vê klîpê dikim. Belê. Teban min jî piçekî min texîr xistiye de ji ber bi taybet ez werim Kurdistanê ez teswîrê lê bikim. Belê. Erê wela. Baş e em nas bikin niha em ê behsa klîpê bikin. Mamoste Fehed ev klîp ev stran ji gotinê kê ne her wisa awaz kê jêr çêkiriye? Ev stran gotin û awaz yê mamosta Şêvger Mîrza ne. Rêz û silavê min jê re hene mamostayekî me yê mezin e. Erê. Belê. Baş e em behsa tomarkirinê bikin. Tomarkirina vê stranê, belavkirina muzîkê, saz kî li ser kar kirine? Kerem bikin. Belê. Tomarkirinê mix, mastering mamosta Fîras Huseynî ya. Belê. Tembûr jî ji xwe Hesen Saz a. Belê. Taswîra îna ez hatim min got weke min gotî ez hatime Kurdistanê min çêkir li cem stûdya Hejar Ehmed. Dikare bêje sînaryo û taswîr tev ya Hejar Ehmed bû. Belê ev klîp li te got stûdyo anî ziman li stûdyoyê ev dîmen hatî kişandin yan jî li xwezayê jî ev dîmen hatî kişandin? Ez negihiştim wela. Belê. Belê mamoste em behsa dîmenên klîpê bikin. Dîmenên çêkirina vê klîpê ev meşahidê ê klîpê we ji ku dekê girtine yan jî weke stûdyoyî kerem bikin. Evna xwedê ne li cihekî mueyen hatiye çêkirin. Li gelek deveran. Hinek jê hinek jê li Domîzê me çêkiriye. Hinek jê ew gundekî mesela sê çar bêj metel Cinûbî Dihokê dibêjim navê Rîhaniyê ye tiştekî wilo bû. A em yanî li gelek deverê Kurdistanê de gelan heta me çêkir. Û ev armanca we ji çêkirina vê klîpê li gelek deveran û çima te xwest ku li Kurdistanê ev klîp bê çêkirin? Rast bêjî. Ev salek û nîva ez li hêviya vê klîpê ku ez bibime Kurdistanê çêkim ji ber min dixwest bi şiklekî filklorî werê filklorê me yê Kurda di nav de hebe yanî weke te dî şolê gunda tê de bê yanî belkî wênê xwe daye de bi heta mirîşk û elok û yanî ev daxwaza min bû ku halo bi şiklekî filklorî werê belkî tu bikê nekim Yanî teqsîrî hebe yanî ne tu bikê sed sedî ama her nîne lê ama tiştê goj min hat wilo çêbû a. Belê. Xweş in dîmenên xwezayî û filklorê mero diyar bibe di klîpê mero de xweş mero parastina keleporê xwe dike di radeya yekem. Em behs bikin ev berhema te yekem weke klîp yan berhemên dîtir jî henin mamoste Fehed? A belê. Ke klîp ev cara yekemîn a klîpa herî Belê. Yekê ya. Weke stran? Ke stran carê te dî CD bûn vekere bûn hê 2008 yekem heya ya 2008 ya. Belê. A neh stranê min di wê CD'yê de hebûn. Belê. Û ji hingî heta niha te dî Vîdyoyê min ê hey jî hemûyê dawetan e. Belê em ê Vîdyo klîp nîzamê ev cara yekemîn e. Belê. Em niha behsa hinek konsertan jî bikin. Konsertên ku hûn li wê de li wî welatî çê dikin, rewşa konsertan çawa yî mamoste Fehed? Xwedê li kasêt li vê dirê ji bi nîm çê nakin. Na wekî darxistina şahiyan, darxistina konsertan li Elmanyayê çawa yî? Çêkirina dawetan. Zanê li vê dirê bêjme te hemû kasêt ew ji xwe ve danînin. Daweta de em ji xwe re tescîl dikin mesela ser kompûtera tê dixwe. Em tescîl dikin û û te dî pişt re vêca piçekî montaj dikin û montaj heta vêca dixaricên sûretê xwe û tiştine xwe yan bîkon teswîre vîdeo klîme mesela Yê misewir disewirin, a wilo min ji xwe re xwe dikin û çêdikin û. Gelekî baş e. Zêdê wê nîne. Niha te klîpa xwe yekem derxist helbet zehmetî wê hebin yanî rewş belkî nizanim eger baştir bûyî yan paş vegeriyayî ji hêla tiştên tê xwestin ji bo çêkirina klîpê ti zehmetî rastî te hatin di çêkirina vê klîpa xwe yekem? Zanê tiştekî wilo bi sehlî ji xwe nîne. Û û vêca li vê dirê li Elmanya dikaribî Elmanya hingî dûtirê jî heba hingî mezin a û tu bikinekê em bela bûna û heta em digihine hevdu zanê gelekî zehmetî heye ji rêyê Elmanya û hingî dirêj in. Belê. Ev jî gelekî tiştên Mesela kerem. Heta heta tu digihê mesela stûdyo mesela ez şolê belkî 4 saeta bi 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 seyara xwe bi trimbêlê heta ez mesela digihame wê derê. Belê. Tu bikinekê zehmetî hene. Belê, belê rast e. Zehmetiyên aborî di radeya yekem di meselên çêk perayan yani dest pê kir. Bêtir zehmetiyê wê hene. Yê çiwa? Yên diravî yên aborî belkî ev meselê xerckirina tê xwestin li ser çêkirina klîpan. Xwe dikarî careke dî vegerînî? Belê mamoste bibûrîn ez behs ez bêjim zehmetiyên aborî yên herî tên yên herî ku tên pêşiya hunermendên me dema çêkirina stranan zehmetiyên pereyan ta ku karibin klîpa xwe çêkin stranên xwe tomar bikin. Aha a a erê ev akîd e ev ev na akîd e tu bikê nekê lê lê tişta di vê dirê weke min gotî ta tişta herî zehmetî ew e û taban ev tiştê halo jî muklif in. Belê erê rast e. A a. Belê di dawiyê de ji xwe dema min jî hindik ma mamoste Fehed ez bipirsim tu berhemên te henên di dema pêş de stranên te yên nû henên tê tomar bikin. Erê yeke nû gelek hene. Lê ama ya herî nû ya herî nû stranek ser dayê niha ez cihez dikim. Belê. Stran ser dêya û ez dibêjim ev stran wê gelekî dilê miletê me bê û straneke wilo ez dibêjim Her kes her kes jî Belê. Hêviya serkeftinê dilê her kesî bê. İnşallah em bi hêvînî ku ev berhema te bêjî bi dilê te bijî û serkeftî bi hunermend Fehed Murad di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî kerem bike. Dawî de ez spasiya we dikim qenala we Ya ta û Cuma Kadirê Buêr got halo vê derfetê dina hunermenda dengê xwe digihêne miletê xwe rastî jî şolekî pîroz e hûn dikin gelekî spasiya we dikim û. Û gelek spas ji bo te jî mamoste Fehed Murad hunermend belê. Belê hunermend Fehed Murad yê ji Rojavayê Kurdistanê taybet ji bajarê Girkê Legê tu bi me re bû biriya telîfonê ji Elmanyayê me behsa berhema te nû kir bêjna te nayê pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Êdî pêjna te nayê li hêviya te me lê lê Te jiyanam tarî kir bê wijdanê lê lê Hêviya te dikim dê were were dê were bê bê Hêviya te dikim dê were were dê were bê bê. Civata min pirsar e tu jê kêmî lê lê Dereng ew li min êvar e tu nehatî lê lê Civata min pirsar.